Meclisa Jinan a Yekîtiya Parêzerên Kurd bi serenavê Bi hev re ji bo misogeriya mafê jinan di destûra Sûriyê de panelek hiqûqî li dar xist. Di panelê de maf û zagonên girêdayî jinan hatin nîqaşkirin û ji bo naskirina mafê jin di destûra Sûriyê de banga hevgirtinê li jinan hate kirin. Çi qeysî mafê jin tê de dihat diyarkirin û çi qeysî dihat parastin. Bi taybet divê rewşa ku em tê de jiyan dikin him rewşekî ku em bêjin guhertin û veguhertinekî di hundirê Sûrî bi giştî de çêbûye. Hikûmeta Be'es hilweşiya, niha hikûmetekî demkî hatiye. Ev hikûmeta demkî jî li gor ku gavên davêje, li gor rê û rêbazê ku dide meşandin, Qanûnên ku derdixe, qeraratên û biryarên ku derdixe, destûra ku dayî avayekirin di vir de mafê jin bi bi giştî de tê nayê diyarkirin. Ji ber wê jî em wek jinên Kurd, wekî jinên herêmê bi taybet û bi giştî jî wekî jinên Sûrî pêwîst e ku em tekoşîna xwe di vî alî de xurt bikin. Her wiha daxwazên xwe ji bona ku em mafê xwe misobeger bikin, Gelek mezin e. Ji bo ku em karibin vî barî rakin gelek nirxandin û nîqaşên diyalogên navbera jina de, navbera civakê de di aliyê qanûnî û hiqûqî de wê bi çi rengî bi dest bixînin pêwîstiya wê pê heye. Ji ber wê jî îro ev komxebat hatiye lidarxistin. Ji xwe. Dardixin bi beşdarbûna hiqûqnas û parêzerên Kurd her wiha saziyên jin. Saziyên parastina jinên ew jî tê de beşdar bûne. Ji xwe ev panêla me hatiye di dimnê kompaniya ku ji bo piştgiriya YPJ'ê di artêşa Sûrî ya nû de. Ji xwe armanca me ku em parastina keda jinê ku di şoreşê de hatiye dayîn her wiha hebûna mafê jin û hebûna jinê di saziyê hikûmeta Sûrî ya demkî de misoger.